derketiye, hinekî îzdiham heye, ji ber wê yekê nekaribûn bihatana. Hûn hinekî dereng ban, hûn hinekî aciz bûn, ji bo wê lêbordina xwe ji we dixwazin. Lê belê hevalê me parlamenterê me yê Şirnexê Huseyîn Qaçmaz ew îro hat serlêdanê me kir. Em dixwazin mafê axaftinê bidin, ew hinekî derheqê HDP'ê de doza ser HDP'ê hatiye vekirin, ser endamê wê, ser parlamenterê wê ji bo wê hinekî agahiya bi we re parve bike. Em dixwazin maf bidin heval Kerem. Spas Siyat. Çapemeniya hêja hîn hemî bi xêr hatin, bi ser çava hatin. Wekî hevala me gotî bi rastî yê ku ji bo piştgiriya partiya me, piştevaniya partiya me bikin, mixabin seyterê man bi texîr bûn. Em destpêkê lêborîna xwe dubare bixwazine. Rastî ve wextik dirêj e taybetî pênc şeş salên dawî ne ji 2015 heta îro. Mixabin Tirkiye em bicî bi desthilatdariya AKP û tifaqa MHP re kirî ve dijberî Kurda ne bes dijberî HDP em bêjî siyasetek nû polîtîkayekî nû êxistina meriyetê de mixabin Wekî em bêjin bî sedema wê ku gelek bajarên me yên li Bakur jî sebeb vê va polîtîkayên şer têk çûn. Em bêjin sebeba polîtîkayên şer mixabin talan û wêran jî bûn. Mixabin hezaran kes jiyana xwe ji dest dest da. Deh hezaran kes hatin girtin, binçavkirin û niha jî di girtîgeha de. Mixabin zext û zorê ser HDP ser gelê Kurd taybetî va pênc salên şeş salên dawiyê her roja paştir zêdetir bûye û wekî hûn dizanine vê wextê dawiyê jî em bicî wekî ji bo ku HDP bigirine wekî em bicî bi siyasetê qedexe bike ji bo yên gelê Kurd û yên ku piştgiriya HDP dike ji bo siyasetê qedexe bike mixabin dijî hiqûqê Biryarek siyasî, em bêjin wekî bi talîmatek siyasî ser dozgeriyê mixabin doz vekirîbû. Wekî tê dizanîn niha jî ji xwe bi dehan hevalên me her wiha em bêjin hevserokên me yên ji berê wekî Selahattin Demîrtaş, Fîgen Yuksekdag û dehan parlamenterên me yên ji berê ji wê li girtîgehê de ne û yên niha jî em bêjin hatîn hilbijartin mixabin dîsa hevalên me wê li girtîgehê de ne biryar ki dîsa bi siyasî ne hiqûqî û her wiha wekî em bêjin pêşeno çend rojekê Ömer Faruk Gergerlioğlu parlamenterê me yê Kocaeliyê jî mixabin dîsa biryarek siyasî û ji der ji derveyê hiqûqê parlamenteriya hat xistin û hat girtin niha wê li girtîgehê de ye. Yanî Wekî me gotî pênc şeş salên dawiyê ne akp tifaqê gel MHP'ê re kirî. Wekî ve çawa sedsalan e sedsal e înkara em bêjî wekî gelê Kurd dikin, çawa înkara mafê gelê Kurd dikin. Mixabin dîsa pênc şeş salên dawiyê ne taybetî ev zext û zorên he pêxistine meriyetê de û her wiha bi zorî û zehmetiyê jî rastî pêşberî HDP û pêşberî gelê Kurd derê dixine. Lê bes Wekê ev dûz demê vebûyî jî û bû nêzî 687 kesa jî em bêjin wekî qedexa ji bo siyasetê dixwaze yekî ji wan jî dîsa bi ezim jî. Yanî îro ev dûza heye hatî vekirin aslında tevayiyê cîhanê jî bi raya giştî jî dizanin ne biryarek hiqûqî ye, biryarek siyasî ye. Yanî ji bo çi em bêjin îro AKP û MHP biryara em bêjin girtina HDP'ê daye. Çunku HDP 2015 heftê Haziranê yanî bi stratejiya xwe û em bêjin bi dengê standî bi nehêla AKP bi tenê serê xwe bibe desthilatdar. Dîsa her wiha 2019 jî sihûyekê Adarê û 23 Haziranê ya hilbijartina hatî dubarekirin dîsa bi stratejiya HDP'ê bî sedemê ku em bêjin bajarên mezin şaredariyên bajarên mezin ji dest AKP'ê çû. Yanî îro em bêjin siyaseta qada siyaseta Tirkiye de qada siyaseta Bakur de AKP HDP bû xwe em bêjin wekê astengê dibînin bo pêşeroja xwe wekê tehlûkê dibînin. Yani ji bo siyaseta xwe. Çunku em bêjin wekê hedefên wê armancên wê yên 2023 hene ku hilbijartinê de dîsa tenê serê xwe ser bikevit. Lê heta ku HDP heye, heta ku siyasetmedarên HDP hene dizanit nikare bi ser bikevit. Ji bo vê mixabin ve wextek dirêj bû rastî ev behs hebû. Dîsa em bêjin biryarek lez û bez, biryarek bi talîmat siyasî ev biryara hedan û serdozgeriyê jî. Îddianame gişand ji bo dest Dadgeha Destûra Bingehîn. Lê bes hê bi roja ewil de bi destpêkê de me got yanî ev hem wekî biryarek siyasî ye lê wekî bi şeklê hiqûqê de jî bi usûlê de jî bi kêmasî lê hene. Yanî qet nayê qebîlkirin. Destpêkê de me ev dizanî lê bes mixabin em bêjî wekî civaka Tirkiye de yanî destê desthilatdariyê de pê em bêjî rojnamegerên piştgiriya we dikine yanî bi rewşik welê derê xistin holê heça goş îro heta sibe HDP bê girtin. Na. Roja ewil me got ev îddianame he biryarek siyasî ye û kêmasiyên wê jî hene. Wekî me gotî jî bi rastî Dadgeha Destûra Bingehîn ya Tirkiye jî em bêjî wekî bi tevayiyên endamên dadgehê gotin yanî ev îddianame he nayê qebîlkirin vî şert û vî mercî va kêmasiya nayê qebîlkirin û wekî yanî Em bêjê gotina me gotî dadgehê jî ev biryar da. Îro bi rast e ew îddianame paş rêkirîne wekî qebîl nekirin lê bes hê ew tehlûka yanî biryara AKP û MHP ji holê nerabiye. Çimkî wekî me gotî ne hema em bêjîn wekî polîtîkayê rojane an jî wekî bi taktîk stratejîk nêzîk dibine. Îro bi rastî biryara hatî dayîn û em bêjin polîtîkayên îro ketî meriyetê de ne girêdayên HDP'ê tinê ye jî. Îro girtina HDP'ê her kes zane HDP ne wekî em bêjî xurfekê ye wekî dikangê ye tu derê wê bigirî hilbijêrên wê yên ku piştgiriya wê dikin wê biçin va partiyê dî. Na her kes vê dizane. Lê her kes vê jî dizane ku îro Rojhilata Navîn de şert û mercê diqewimin ji bo destkeftiyên gelê Kurd Ne ji bo em bêjin HDP tenê, yanî wextek em bêjin dîrokî ye. Ji bo vê pêşberî em bêjin HDP ev siyasetê em bêjin neyarîtî, dijminatî dikevin meriyetê de, têxin em bêjin rojevê de. Lê her kes vê dizanit yanî wekî HDP, wekî em bêjin siyasetmedarên HDP ew çiqa bi doza xwe vekin jî em bêjin wekî rêxistina me jî biryar dabî ku heta dawiyê jî Bi ser navê HDP em ê bi siyaseta xwe bikin. Heta dawiyê jî em ê li pêşberî va zext û zûrên wa li ber xwe jî bidine. Û em îro vê dibare jî dibêjine. Em ê îro em bêjin nûnertiya xwe ya Hewlêrê ne, mêvanên me yê jî bihatina, em bêjin bo piştgiriyê, piştevaniyê û her ciha ji gelek ciha rastî em bêjin ji civakê û siyasetmedara rastî piştgirîkî mezin ji bo HDP'ê heye. Wextin nêz de Em bawer in ewên ku ev biryar dayîn wê têk biçine. Îro desthilatdariya AKP û tifaqa MHP'ê re kirî wê têk çin. Îro yê gotin em ê HDP'ê parçe parçe bikin, îro AKP parçe parçe bûye. Wê bîn sê partî. Îro yê dibêjin em ê dîsa HDP'ê parçe parçe bikine, îro siyaseta û polîtîkaya xwe yê têk diçine. Em mafdar in, em heqîqatê dixwazin, em şopdarê heqîqatê ne, em mafê gelê Kurd jî dixwazin û heta ku em va mafên he destê xwe nêxin, destkeftiyê gelê Kurd jî heta em dest xwe nêxin û neparêzine, em qet devş vê rêza xwe ya siyaseta xwe bernadine. Îro bi rastî belku rojeva Em bêjin gelê me de rojeva gelê Kurd de taybetî girtina HDP'ê hebit lê destpêkê de wekî min divê ez vê dubare bêjim me bi rastî mesele ne girtina HDP'ê tenê ye mesele wekî me gotî rast e wekî engel wekî tehlûkê HDP bo xwe dibîne AKP û MHP lê wekî dî mesela em bêjin ya bingehîna vê va êrîşa destkeftiyê gelê Kurd e. Ji bo vê jî em bangewazî dikin gelê me yê Kurd Derdorê HDP'ê piştgirî û piştevaniya vê siyasetê bike da ku yên vê êrîşê dike polîtîkayên we têk biçine. Ji bo tevlîbûna Belê ez ê ez ê spasiya xwe pêşkêş ez tiştê ji xwe. Yê pisyar hejî bikerim. Belê. پرسیارەکەم ئەوەیە ئێوە دەخواز یانی دەزانن مەسالحی دەوڵەتە گەورەکان گەورەترە لە مەسالحی هەندێک لە میللەت بۆ نمونە میللەتی کورد دەزانی میللەتێکە بێ پشت و پەنا ئێوە لە تورکیا مەجالێک دەرفەتێک ماوە بگەڕێنەوە پرۆسەی ئاشتی لەگەر تورکیا لەگەڵ حکوومەتی دەسەڵاتدار دەست بە پرۆسەی ئاشتی بکەنەوە کە چەند جارێش تر لە ماوەی بانگەوازتان بۆ کردووە حکوومەتی تورکیا لێتان دێتە پێش بۆ ئەوەی دەست بە ئاشتی و پرۆسەی ئاشتی بکەنەوە کە ساڵانێکی پێشتر خەریکی بوون لە تورکیا ئەوە دەرفەت هەیە؟ یعنی پراستی em vê bêjine îro mixabin yani polîtîkayên rojevê de û wekî em bêjin niha jî yê ku Prose giya holê hebe ton hêvî giya wa em bêjî proseya aştiyê an pêvajoya çareseriyê dubare bike hebit. Ez bawer im vî şeklî êrîş nakin. Parlamenterê me niha dîsa em jî parlamenteriya wê xistin ê xistin girtîgehê de wekî dî jî bo girtina HDP'ê wê em bêjin kiryarên wan yên heyî. Ji bo wê yanî îro bi rojeva AKP û tifaqa MHP'ê de qet tiştek lê xuya naket. Mixabin wekî me gotî. Belê. Dixwazin proseya aştî dest pê bike. Kî şiwa yanî em. Yanî em holê em her wextî jî dibêje proseya aştî bit an navê çi dî bit. Pirsgirêka Kurd do bê çareserkirin şeklik siyasî û şeklik em bêjin qada demokrasiyê de. Her wextê em bo vê em vê daxwaziyê dikin em vê bangewaziyê jî dikin. Lê îro şert û mercê dixwe yê li destê AKP û polîtîkaya AKP'ê de ev xuya nake. Me em dikarin vê bêjin. Fermanda dîplomatîk du pirsiyar me bû. Armancên serdanê we bo Herêma Kurdistanê çi ne û di dewletî de berî 20 rojekî nûnerayetiya HDP'ê li Herêma Kurdistanê endamên HDP'ê li Herêma Kurdistanê û nîgeran bûn li rewşa Herêma Kurdistanê ku li layên asayîşewe bang dikirin zext li ser wan heye. Çi peyamek heye bo hikûmetê Herêma Kurdistan? Du pirsiyarê duyê li çapemeniyê Tirkiye de. Xelkê Tirkiye, rewşa Tirkiye çawa diwante biryara dadgehê Tirkiye li ser redkirina daxistina HDP'ê. Ev şeqamê Tirkiye, şarayê Tirkiye hawsoz e di ser HDP'ê de? Yani em dikarin vê bêjin tabi weke em bêjî sedema ku hatina me ya vê dê hem wekê ji bo ku yên tê piştgirî û piştevaniya HDP'ê bikin wekê em jî li vê dê mêvanên xwe pêşwazî bikine. Yekem sedema wê jî ev bû. Lê wekê dî jî rast e ve wextek dirêj e mixabin nûnerîtiya me ya Hewlêr jî Başûrê Kurdistanê jî hene em bêjê bi zor û santa hene zor û zehmetiya tê. Yani em bêjin wekî astengiyê li bo Tirkiye em bêjin pêşberî me dikevin halê de mixabin demê li wê rê de em bêjin astengî çêdibin vê dê de jî zext û zor zêde dibin. Yani ve wextên dawiyê bi rast e hene nûnerên me em bêjin endamên me mixabin pêşberî va zext û zora têne wekî em bên vê dê hem piştgiriya hevalên xwe bikin hem bangewaziyê jî ji bo raya giştî ya Başûrê Kurdistanê û yên ku em bêjin berpirsyar jî bikine. Îro em bêjin wekî HDP li vê dê nûnerîtiya xwe bi şeklekî em bêjî bi legal bi siyasî li vê dê em bêjî kar û xebatê xwe dikir qet nayê qebîlkirin ku îro çi partî bit ne hema HDP tenê bit çi partî bit îro yanî wekî mafê xwe yê bi siyasî demê bi kar bînine bi santa astengî û zext û zûra bê rastî ew nayê qebîlkirin. Ew nayê qebîlkirin em ê nerazîbûna xwe jî li her cihî jî yê ku berpirsyarê wê jî be em ê li niwa jî bînin zimên. Em ê bînin ziman û em ê Wekî me gotî, vo polîtîkayên heyên em bêjî vî şeklî astengiyê bo hevalên me bikin jî bo nûnerên me em bêjî wekî endamê me bikin jî ew jî nayên qebîlkirin. Û wekî dî pirsiyara dawiyê bibore ji bîr. Şeqamê Tirkiye, nerîna xelkê Tirkiye û çapemeniyê li Tirkiye de li ser biryara dadgehê dijî daxistinê HDP'ê. Yani em vê bêjin wekî bi rastî mixabin civata Tirkiye de yani bi destê desthilatdar destê AKP wekî em bêjin bi ser dîsa raya giştî em bêjin piştgiriya vê dozê nekirin. Yani îro hem partiyên siyasî hem em bêjin wekî dijî gel jî civatê jî yani ev biryara heb gotin biryarek siyasî ye. Her kes vê dizanib eslinde. Yanî ji bo vê jî nerazîbûna xwe jî ênandin ziman. Wekî dî jî çi wextî em bêjî îro piştgiriya û piştevaniya ji bo HDP'ê heyî ji her wextî zêdetir e. Çimku ev zext û zorên heyên hatî kirin her kes dizane biryarê siyasî ne û ji bo pêşeroja xwe AKP va talîmata va em bêjî biryara distînine. Ji bo wê jî yanî ji bo pêşerojê jî hêviyê me jî rastî bilind in. Hem gelê Kurd hem gelên Tirkiye bi rastî piştevaniya xwe xurt dikine ji bo HDP'ê. Spas xweş ji bo tevlîbûna em spasiya xwe pêşkêş dikin. Here min hevalno.